Siyasetmedarekî gelekî xwedan tecrûbe li stûdyo mîvanê min e. Mistefa Bekir bavê Brûske carekê tê vê derê. Ez bêjim tu bi xêr hatî. Spas te re heyran. Salên dûr û dirêj di nava siyasetê de yî. Spas te re. Kobanî hatiye vir ser çavan hatî bi xêr hatî. Tu sax bî heyran. Cara yekemîn tê Hewlêrê? Wellahî Fersin çê nebû ilim bê carê ez werim Hewlêrê. Cara dawî kengî hatî? Ez 72an de hatime Kurdistana Iraqê. 72an? Erê. Me kongira yekem a Qiyada Merhelî kir. Aha. 72an de ê serokê sekreterê me wê çaxê Dehamê Mîro de. Dehamê Mîro rehmetî. Erê. Qiyada me jî Nezîr Şemsedîn bû, Mistefa Brahîm bû, Kenan Egît bû, Hemîdê Sîno bû û Û gelek kesên navdar e ku hinekan tê balê min hinekan min ji xwe bîr. Baş e. Yanî 72an de piştî 72an carekê tê. Erê heyran. Tu bi xêr hatî. 2014 jî. Dinya germ e. Dinya germ e lê hêvî dikim te ji bo tixtor hatî ez dibêjim. Baş e. Wellahî ez ji bo sê tiştan hatim. Yek. Yek tixtor e. Nexweşiyê min jî gelek in. Selametî Çong e, şela nisfî ye, çav e, dil e, betariya dil e. Û siyaset e. A didiyan jî teban me çû mekteba Partî Demokratî Kurdistanî dî û mekteba hevalê me yê ketiyê me dî. Û ez weftê her du mekteban jî hatine cem min ziyareta min kirin. Ez gelekî wan kêfxweş bûm. Bînê ku niha ez kêfxweş im bi we û bi karmendê we ez we spas dikim. Sax bî. Kêfa min hat tu hatî. Yanî min ji dûr ve tu nas dikirî bi rastî. Bi nav tu nas dikirî lê min hez dikir tu rojekê li vê derê bibî mîvanê min. Em behsa danûstandinên kurdî kurdî dikin bavê Brûsk. Behsa nêzikbûnên aliyên kurdî dikin. Behsa tehdîdên Tirkiyê dikin. Tu bi xwe li Kobanê dibînî, dimînî û tu dibînî çi tehdîd hene. Kurd dikarin çi bikin? Kurd yanî ji tecrûbeya te mirov dikare çi bêje? Kurd dikarin çi bikin hem nêzikî hev bibin hem jî rê li ber van tehdîdên Tirkiyê bigirin? Erê birayê delal. Yanî em nexwe bikine pêzû û em bibêjin em ji wan çêtir zanin. Lê herhal dilê me li ser wan dişewitê ku em şîretan dixwazin li hevalê xwe bikin. Divê em hîro va fersenda zêrîne ji me re hatî. Piştî we tiştê li Sûriyê dibe, êrişên hatine ser xelkê, êrişên hatine ser Kobanê, êrişên hatine ser Şengalê em hev de girêdayî ne. Divê em jê faydeyê bibînin, wek ereb dibêjin itla min el humus, min el mûlid bi humus ne bidûn humus. Yanî gelek kesên ji me hez dikin, ji me hez nakin. Divê tiştên ku Kurd Di meydana şer de bi dest xwe dixin, li ser tawla danîn dayîn standinê derde din. Wenda dikin. Divê em wenda nekin. Divê em li hevdi bikin. Divê hîro di meydanê de biraderê me hene, biraderê me îdarê hene û divê siyasetmedarê me, siyasetmedarê me û qeweteke mezin e gelêrî jî divê ene kesê heye. Divê em her di destê xwe destê hev dikin ku em karibin ji Kurdê ji miletê Kurd re tiştekî bi Baş e. dest Lê bavê Brûsk, ez ê bêjim bavê Brûsk. Lê nekirin, nebû. Fransiyan xwestin, Amerîkiyan xwestin, li vê derê Serok Barzanî xwest, Kurdistanê xwest, nebû, neçû serî. Li ku derê yanî elet li ku derê elet? Mixabin ew îrada dibê li cem me hebê. Cem Kurdê Sûrî. Li cem Kurdê Sûrî hebê. Her du terefê yanî ê bi hev re hevpeyvînê dikin. Taban îradake dewlî jî dibê alîkar bê û hîro Herêma Kurdistanê ji me re mercîiyê ye lê vegere. Îtîfaqa Hewlêrê yek têk çû, a didiyan têk çû. Îtîfaqa Duhokê a hene ku 2014 de ala ecel çêbî, ew jî têk çû. Divê em li esbabana vegerin. Divê em li xwe vegerin, em xwe lome bikin, em ne xelkê lome bikin. Destêwerdan hene di vê meseleyê de ji bo ku Kurd nêzîkî hev nebin? Her hal wê hebin. Her hal wê hebin. Ji ku derê hene destêwerdan? Wellahî kesên ji Kurdan hez nakin. Kurd in yan ne Kurd in? Kesên ji Kurdan hez nakin destêwer didin. Lê Kurd jî divê di ser wê rabin. Tecrûbake pir e mezin li vê derê, Kurdistana Iraqê nimûna ye. Yanî Kurdistana Iraqê hîro di nêv dijminan de xwedî dibe. Yanî bakurî wê. Rojhilatî wê, başûrî wê, roj rojavayî wê. Li giyan re hinekî tewazin çêkirî lê ji meşrûê xwe yî Kurdistanî daneketiye. Divê em meşrûê xwe danekevin û divê meşrûê me yî zelal jî hebe. Em Kurd bê meşrû in Sûrî? Kurd bê meşrû in? Bê proje ne? Kurd yani hinekî bira merî yani waqî bê. Aşkere bêjî. Aşkere merî bêjê, zelal merî bêjê. Meşrûê Kurdî li cem ENKSê meşrûekî zelal e. Li hinekî Kar jî re gerek e. Pêşketin jî re gerek e. Sazkirin jî re gerek e. Lê meşrûê li cem biraderê me îdara hinekî yanî nezelaletî tê de heye. Divê zelal bê. Divê Kurd çi dixwazin? Bira hindik bixwazin, ne xem e. Bira hindik bixwazin. Bira îdaretê kêmtir bixwazin, bira îdara bixwazin, îdara zatiyê bixwazin. Jê meser bira yanî hukmê zatî bixwazin, bira federaliyake cografî bixwazin. Bes divê zelal bê. Mesela me û Tirkiyê çawa çareser dibe kek Mistefa? Yanî em dikarin bi Tirkiyê re çi bikin? Em dikarin diyalogeke çawa çêkin? Yanî em em û Tirkan dikarin bibin cîranekî çawa? Belê. Min ê kek û em û tirkan cîran ev. Di meselê hezkirin û heznekirinê ew toraniya di serê wan de bi aliyekî de, divê tu vî waqiî re vê re bêyî xwarin. Hîro tirk cîranê me ne. Misalihê wan hene, berjewendiyê wan hene. Berjewendiyê me jî hene. Divê em xwe biparêzin, divê di navber me de aştiyak hebe, aştiyake ku mislehê me jî pêk were, ê wan jî pêk were. Ne li ser hesabê me, ne li ser hesabê wan. Aha, yanî zirarê negihînin berjewendiyên Tirkiyê qesta te? Em zirarê negihînin berjewendiyê wan, ne li ser hesabî berjewendiyê miletê wan. Ne ser hesabî berjewendiyê miletê wan û ne berjewendiyê miletê xwe jî pêk bînin li ser hesabî wan a. Kurd dikarin vê yekê bikin? Ev ev hinekî ne zehmet e ji bo Kurdên Sûrî. Welleh ez dibê eger em ji tecrûbeyê Kurdistanê Iraqê faydeyê bibînin em kon bikin. Em kon bikin. Mesela gelek kes dibêjin Kurd pêwîste serbixwe bin yanî nekevin bin tesîra Partî û aliyên din yên Kurdistanê. Ev di qezenca Kurdên Sûriyê de ye? Belê heyran. Pirsgirêka Kurdê Sûriyê li Şamê çareser dibe. Rast e. Bes divê em herin Şamê wek hevalê me Kurdistana Iraqê çûne Bexdayê bi dosyake mezin çûn. Mafê gelê Kurd ji wana xwestin heseb el mumkin. Yanî divê em herin xwesteka mafê gelê xwe bikin di mumkin de. Siyaset pir nil mumkin e, tiştê divê ye. Ê lê bes divê hinekî em alîkariya dostên xwe bixwazin lê nexwazin ku em her tiştî wek wan bikin. Wek dostên xwe bikin. Wek ew dixwazin. Belê. Ez zêde newestînim. Kêfa min gelekî hat. Kobanê çawe, rewşa Kobanê çawe? Wellahî Kobanê rewşa xwe mixabin nexweş. Çi warî de? Di warêk de gelek bîrokratî heye. Demê bûrokratî hebe, tu dinêrî meselen karekî te heye li Rojava ye te dibine Rojhilat. Li Rojhilat te li Bakur e te bidime Başûr. Ji ciyakî darî ciyakî. Û hinekî tengasî jî heye. Tengasiyê îaşî. Xelk tengasiyeke îqtîsadî dibîne ye. Yanî kar zehmet e. Kar nêdîn, ew fersendana nêdîne. Koçberî pişta me şkênandiye. Erê. Yanî gelek ji xortê me Kobanî vala dibe. Xort diçin. Erê eger werin Kurdistana Iraqê, eger li Tirkiyê bimînin, mumkîn e rokê vegerin. Lê ku herine Ewropa ew nifşên ni derdikeve wê para wan a bê. Wê welatê xwe ji xwe bîr bikine. Weya êşeke pir e mezin e. Bîrokratî, tunebûna fersendê kar û yanî gelekî milet dêşê em yanî xizan dikevin. Belê. Zor zor spas û hêvî dikim te sax, selîm, tendurist vegerî Kobanî. Gelek spas Mistefa Bekir, bavê Brûsk, siyaset.